Koçberên Serêkaniyê amadekariyan dikin ku sibe Duşemê vegerin bajarê xwe wekî beşeke ji karwanê yekem. Di heman demê de tomarkirina navên kesên ku dixwazin vegerin berdewam dike. Îro koçberên Serêkaniyê dest bi amadekariyên dawî kirin da ku vegerin mal û gundên xwe wekî beşeke ji karwana yekem ku dê sibe Duşemê ber bi bajêr ve biçe. Şêniyan dest bi hilweşandina konên xwe yên li kampan kirine. Komîteyê an jî Komîteya Koçberên Serêkaniyê bi hevrêziya saziyên têkildar ji bo temamkirina amadekariyan pêwîst dixebite. Ev heft sal em ciyan dikin di kampê de. Em li bende vê rojê bûn û elhemdulillah ev roj hat. Em hazirtiyê xwe dikin, cedawlê xwe hazir dikin. Li gor ji me tê xwestin, rêxistin ji me dixwaze. Em hazirtiya vegerê dikin û înşaellah sibê qafila ewilî wê berê xwe bide serê kaniyê, bi xêr û silamet wê bigihêne û em ê giş bidin du wan. Ez bi xwe serê kaniyê me. Û înşaellah em ê giş bigihên wan bi xêr û silamet û rok gelkî xweş e û gelkî kêfek gelkî xweş e yanî destpêkê min got ev bo heft sal em bende vê rojê bûn û elhemdulillah ev roj hat em ê vegerin warê xwe, malê xwe, ser erdê xwe bi xêr û silamet.